Vêre gundê Qumriyê ye li devera Berwariya. Ji ber ku dewrûberên gundî bûyne meydana topbarankirin û bûrdûmankirina firokên Tirkiya bû ser baregayên PKK'ê, dîmenekê wiha di nav gundî de nabînî ku rêwresmên cejna Remezanê pêve diyar bît. Bigire beşek ji kolan û malên gundî di vala ne. Gundê Qumriyê êke ji nêzîktirîn gundê di hevtoxî bi digel Bakurê Kurdistanê. Gundî jî bi her nirxekê bît, nahêlin cejna Remezanê bi ser wan derbas bît. Ne em xudanê pazê xwe ne, ne em xudanê heywanê xwe ne. Eyd û erefatên me ji eynen wasê hatine çûn. Vê gavê tu nîveka gundê me bigerî, Ehtimale sih 40 malêt vale hesêb ser şar'e ye jî elelesas gundekî temîn e jî. Bes vê gavê sih 40 malêt vale yê teyn hemî ji tirsa van top û teyara ji van nexweşiya ji van karesata hemî tirevî nêr tişê xwe yê. Ji karesat lîv karesatê. Şer bi tinê li gundê Qumriyê nîne. Ev e zalgeha gerîlayên PKK li devera Nêrwe û Rêkan li sinûrê qeza Amêdiyê niha hatiye çolkirin. Ji ber bûrdûmankirina firokên Supayê Tirkiya Bû ser gerîlayên PKK'ê aqar û kertê kiştûkalê ji kar keftiye. Ev jine jî bi neçarî maye li gundî. Zêdetir du sala ye digel dengê şerê dijît û di jiyanekê de ye kes xweziya bû naxwazît. Xwedê bo me ebed xweşî nemaye. Hema ji ber tayarê, ji ber van karkera hema xwe nêzîkî gundî dikin. Tayara ji tavê tê û em ji tirsin eyalên me li ber piya diçin. Zarok li her cih û kawdanekê de ew cejna xwe dikin. Bi li hevtemenên vehêlî gelek nemane di gel de bûye xweşiya cejnê hatiye sinûrdarkirin. Gelek heval me hebûne malê li xwe bûne bojera ez eydan pîroz dikim. Ji ber wezî'ê tewara û topa hema mecbûr neyê çûn. Heta nûke li parêzgeha Duhokê zêdetir ji 361 gundên deverên sinûrî jiyan tê de keftiye di metirsiyê de. Zorbeya gundên sinûrî valatî pê ve diyar e. Piraniya wan jî ji ber egerê berdewamiya bûrdûmana firokên leşkerê Tirkiye û bineçarî malên xwe biriye senterê bajêra bûye di rojanê cejn de jî mîna cejnê cara gund net avedanin. Karwan Elî Rûdaw, Devera Berwarî Bala.